Berî vê nûçeyê ji we re pêşkêş bikim temaşevanên hêja. Ez ê du tiştan ji we re bêjim. Du tiştan. Yek. Dema ku hûn bîran dikolin, devê wan bîran vekirî nehêlin. Meselen, dizanim yanî xerazan dibin pêşiya mala xwe ya jî pêş di nava erdê xwe de datînin wan xerazan hefare yan jî dikolin piştre ji bîr dikin, fehm nakim yanî ji bîr dikin, fikir nabin, çima devê wan bîran nagirin. Çi dibe? Zarok dikevine binê wan bîran û jiyana xwe ji dest didin. Kesek nikare wan zarokan derxîne. A ev sûcê kê ye? Sûcê bav û dayikan e. Sûcê wan kesan e ku bîran dikolin, devê bîran vekirî dihîlin, ew jî ji xwe re hûn bifikirin. Çi bûye? Mîral Bekir zarokeke biçûk e, sê salî bû. Ji gundê Pêndir bû. Gundê Pêndir gundekî nêzikî 18 kîlometran dûrî Kobanê ye. Dikeve bîrê. 42 rojan, 42 saetan demjimêran di binê bîrê de dimîne. Wê ji bîrê derdixin, bi lez digihîne nexweşxaneyê. Lê çavkaniyên xwecihî ji Kobanê ji Rûdawê re dibêjin, Mîral Ednan Bekir ya sê salî ku ji roja pêncşema borî ve ketibû bîreke gundê Pêndir, îro dema ku wê ji bîrê derdixin dibin nexweşxaneya Kobanê, tevî hemû hewldanan nikarin rizgar bikin. Mîral, Mîrala sê salî, hûn dibînin ev wêneyê wê ye li nexweşxaneya Kobanê canê xwe ji dest dide. Ev jî ew bîra kûr e ku Mîral ketibû binê wê. We bîr kolan dubare dikim ji ber ku gelekî girîng e. Berî vê bi mehekê di mehan jî keçeke din, zarokeke din dîsa ketibû bîrê û tê de xeniqî bû, nikaribûn derxin. Derxistibûn, mirî derxistibûn. Devî bîrê baş bigirin, baş. Baş bigirin ji bo ku kesek zarok nekevine benê binê wan bîran.